Ev cêşê Iraqê ke niha hatî Şingal dorpêç kirî û ketiye a Şingal de û Şingal dorpêç kirî û muhasere kirî û nahilê tiştek ji derbasî Şingalê bê ji derve bê miletê Şingalê dorpêç kire ew pîlaneke wan e. Pîlaneke siyasî ye eger nêve Kadimî û Hewlêrê de ye, nêve Kadimî û ber û hikûmeta Berzanî de ye, nêve wan û QDP'ê de ye. Ew pîlanê di wanê ke berî niha pêk anîn û pêk nehatîn, pîlana nehê cotmehê, biryara nehê cotmehê ke pêk nehatî, ew dixwazin li vî cêşî re pêk bînin, ew dixwazin niha pêk bînin, li vê derê mişkila ji me re dertêxin wê rojê. Tangekê xwe dane pêşiya ciwanên me, talibên medresê kostera wan pê şeşek jê hatine şehîdkirin, gihan asta şehadetê, hinek jê hî ji misteşfa ne, hinek jê hî ji rewşa wan ne baş e. Ber yek wenekî qeza ye, ne tesek li wir hebû, ne tiştek li wir hebû, ew bi zanebûn wasî kirin, ser rêya axî xwe berda pêşê û cê li pêşiya wê dest tap girt. Ew em dinya û alem hemû zanê, ew kêfxweşiya wan e ke anîn ziman, ew pîlanek jê di wan bû û danîn pêş çavê alemê xwe kêfxweşî dikirin û direqisîn li taliya terimpêla xwe de, ew enehû me hinek ji wa gihandine asta şehadetê, hemam şehîda zeîf nabin û ev ê ji wan re wê nemînê jî û pîlanê ke ew ji wê ji Bexdayê heta vê derê pê hatîn wê pîlanê di wan li Şingalê de pêk neyê. Ew lazim e bêne ne cezakirin tenê, lazim bû hatibana fesilkirin û hatibana hepskirin bes hiqûqek li Iraqê de nîne hetanekî li çend Iraqê himî hiqûqek nîne û edaletek nîne û heqiyek û qanûnek nîne heta negehiya seytera Eyn Şebabîk. Çaxê gehişte wê derê no wekîn qanûn heye, edalet heye. Edaletek li Iraqê himî de nîne. Bes ji me Êzîdiyan re wekîn edalet heye ya hiqûq heye. Ew ê lazim bû hatibane fesilkirin û hatibane cizakirin, ketibane hepsa de bi sala mabane. Ji ber ke ew talibê dike misteqbelê xwe difekirîn, hevçe sala medrese kirîn, umiyeke wan hebû, tiştekî wan hebû ji xwe re ji xewneke wan hebû, nehêla xewnê wan bi cî bên. Xewnê wan nîvre qut kirin. Ew sebebê mirina wan însana bû. Ew lazim bû hatibana cezakirin. Ew ji çi re hatine? Ew ji vê kê re hatine mesela li welatê me nemînê. Navê me nemînê. Miletiya me nemînê koçber bibê. Ev ke xelkê vegeriha jî tirsê bavêjine dilê alemê xelk koçber bibê û tirka cîwarê xwe bide û cîwarê me ji wan re bimînê. Hema em ê tirk neden û însanê hatî jî wê ber xwe biden û wê tirk neden. Ti cara cîwarê Êzîdiya ji xayîne û xwefiroşa re wê nemînê. Ew ne ji ber wî fikrî nahilin. Zanin ciwan pêşengê civakê ne, zanin ciwan pêşengê milet in, ciwan şoreşê bi rê ve dibin. Ew naxwazin ciwan ser bikevin, ew naxwazin ciwanên me pêş bikevin, ciwanên me hedefekê ji xwe re bigirin. Ji ber vê ke dest avêjin ciwan. Her însanekî li kê derê, her hizbeke li kê derê bê, Heke bivên wê hizbê biêxin ya bivên wî însanî biêxin dest avîjine ciwanê şoreşger. Ji ber wê ke dest avîjine ciwanên me û ciwanên me kirine hedef. Li dinya alemê hemî rojnamevan li hur in. La çi bikin li hur in. Kê bişopînin li hur in. Li Şingalê de Sîstemê dewleta Tirk girtine nahêlin diharbin. Li wira ha li dewra Sinûnê êrîşî rojnamevanê me kir niha hinek jê yek jê hîca birîndar e. Hinek jê hîj li hepsê de ne her ro çi gava şixul kiryareke pîs bikin heke rojnamevana sewirandin ew rojnamevana digirin û kamîrê wan jê dibin ya kiryarê wan ê pîs neyne xweyakirin û nedene raya cîhanî. Em weke miletê Êzîdî wek xelkê Şingalê em ê heta niha çi êrîş û çi pîlana hatiye amadekirin û hatibe kirin em li hember sekîne û ma nehêlaye ew pêk bê. Ji niha û şûn de jî em ê li hemberî hemû êrîşa hemû cûrê êrîşa bisekinin em ê nehêlibin li Şingalê de Tiştê ew bixwazin pêk bên, çi ji aliyê milet ve bê, çi ji aliyê tevgera jin ve bê, çi ji aliyê ciwana ve bê, kî ji me çi jê bê xwestin em ê bikin, em ê nehêlbin pîlanê wan li Şingalê de bi cî bibin. Ti car û ti cara ev êd weka Seredeşt, êd weka Dijwar, êd weka Siîd, êd weka Berxwedan, êd weka zarokê ji kezeba me pa du padîn bi ser kezeba xwe diberitin weka bi hewer em ji bîra nakin, weka Amed. Ev şehîd heme rojane di ber çavê me ne. Heçî cara êrîşika xwe weke hikûmeta dewletê bêya ser me, ew roja şehadeta wan e. Eva. 10 roj in, 8 roj in li ber dilê me wekî wê sibihê teyarê li Digurê da ye, teyarê Seredeşt da ye. Wextê heykelê wî ji binê ji kê dewletê çêkirin û ji kî derê anîn heta axa Şingal seyterikê hikûmetekê pêşîn negirt. Piştî gehiya cihê tê de deynin bi qeweta hinek hinek xêrnexwaza bi qeweta hinekî xwefiroht bi qeweta wan hatin ew heykel weke em bêjin ne eşkeran birin weke bi dizî birin û kul û birîn ji me hema re çêkirin. Dîm kula me ya nuwa heçî cara êrîşika xwe bê ser çiyayê Şingalê kula me ya nuwa û ber dilê me wekî ew şehîd wê rojê teyarê roja heykelê Seredeşt birîn wê rojê wekî teyarê li Seredeşt û hevalê wî de. Em tu car û tu cara ne Merwan û ne Seredeşt û ne ev şehîdên îro di ber Şêbil Qasim em yekî ji me ji bîra nakin. Himid weke zarokên me bûn, himij kîsî me çûn. Em her tiştkî bi şêrîn bê dibêje wekî ruhê mirova ye. Tiştkî ruh şêrîntir nîne. Wextê ketine vî karî de û vê vê azadiyê de zanîn şehadetê heye û zanin hepsê heye û zanin girtin û kuştin hemî vî karî de heye. Her kesî roja xwe Xwedê şehîda hemî bi.